Cejna Qurbanê cejnek pîroz e. Cejna hezkirinê û kombûna malbatiyê ye. Cejna şahiyê û dixweşiyê ye. Cejna serdana dost û hezkirinê ye. Di vê cejna pîroz de bi hêvî ne ku Xwedê we ji hemî xerabiyan biparêze. Xwedê cejna we bi hezkirinê bixemlîne. Xwedê karên we yên pîroz qebûl bike. Cejn nûcîkirina tîkleyên civakî ye. Cejnê xemlê û kêfxweşiyê zarokan e. Cejna tomarkirinê bi bîranîna xweş e. Xwedê we bi rihn û dilovahiya xwe şa bike. Cejna Qurbanê li hemî gelê Kurd û gelê cîhanî pêroz be. Cejna Qurbanê bi xêr li we vegere. Li ezman stêrka min, li baxçe kulîlka min, sor gula şefaqa.